Ev wêstgeha Himê ye li gundewarê bajarê Hesekê. Ev xizana sereke û mezin ya avê ye. Di riya van boriyan re av ji wêstgeha Elok tê. Ev 8 sal in ava wêstgeha Elok girtiye. Hikûmeta demkî ya Sûriyê ragihandibû ku di yekê meha hefta sala 2026 an wê av bê berdan. Îro ew dîrok e lê heta niha yek dilop av negihiştiye bajarê Hesekê. Jêdera sereke ya ava bajarê Hesekê wêstgeha Elok e ku niha hemû çav li rê ne ava wê were berdan û navnîşana tîbûnê li ser wî bajarî rabe. Lê sikir hîn girtiye. Biryar nehatiye dan. 1,100,000 însan li Hesekê û Til Temir û gundewarê wan. Wê car dî qut bibira şixulê neh deh rojan nema dihat. Gelek caran bi hesreta qedeha avê bûne. Emel Silêman xanima ji bajarê Hesekê. Emela wê hebû îro av bê. Gelekî zehmetî yanî bê her tişt dibe bê av nabe û çawayî jî zehmetî heta cana bi dest me re dikeve sarî gelek carî bi dest me nakevin nayên û em iqtisadiya avê dikin av dibi kirîn wek ne a wextê ava mustemir hebe. Him welatî û him saziya avê ya Rêveberiya Xweser ji sala 2019 ve û piştî ku destê xwe bi ava sîtêran ji ava Elok şûştin, wek alternatîv berê xwe dan kolandina bîrên avê yên şêrîn yên ku li wî bajarî li ber dest hene. Gerandina avê bi tanker û sîtêran jî bû dîmeneke rojane di jiyana wan de. Ê me jî wek daîra avê ev sahrî cana hebûn. Berê xwe her sibe didin di heqlê me hene. Her heqlek ji wan neh bîr di wan de hene. Ê ev sarî cana berî didin wê dekê. Îsticrara avê ji van her du heqlayê, heqlê Şemoka, heqlê Nefaşayê. Di nava Hesekê de 1045 sîtêr hene ku avê ji bîrên ava vexwarinê vediguhêzin malan û pênc bermîlan bi 50,000 lîreyê Sûrî difiroşin. Pênc bermîl jî têra malbatekê du rojan dike yan jî nake. Ev jî wêstgeha Ezîziyê ya paqijkirin û dabeşkirina ava bajarê Hesekê ye ku dikeve naverasta wî bajarî. Çend xizan henin li vir? Ji çar xizanên bin erd pêk tê ku karîna her yekê ji wan ya komkirina 3000 metre sêgoşe av heye. Lê eşk û ziwa ye. Deng ji vir nayê. Dem û demjimêr rawestiyane. Toz û tirabêrk bi ser ketiye. Piştî îmzekirina rêkeftina Kurdan û hikûmeta demkî ya Şamê. Mijara wêstgeha Elok ya ku şeş kîlometran dikeve rojavayî bajarê Serêkaniyê de û di bin kontrola grûpên çekdar de ye, yek ji mijarên li bende çareseriyê ye. Ev wêstgeha berdana avê û dabeşkirina avê ya Ezîziyê ye li bajarê Hesekê ev heşt sal in dilopek av Tê re derbas nebûye lê berpirsê wê dibêjin ew di amadebaşiyê de ne û hemû pirsgirêkên wê yên teknîkî çareser kirine ji bo ku her dema ava Elok bê berdan yekser av li vir bê dabeşkirin. Vîvyan Fettah, Rûdaw, Wêstgeha Ezîziyê li bajarê Hesekê.